Latê Çemê Ferat û bi taybetî navçeyên Kurdî te birê xwe bime Birêz Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Birêz Nûrî tu bi xêr hatî. Pêşveçûn, hevkêşên siyasî, rêkeftinên ku têne kirin di demek di dema mehekê de ku çendîn rêkeftin hatine kirin, tu çawa dinirxênê? Metirsî çi ne li ser Rojavayê Kurdistanê di dema niha de û ji bo pêşerojê derencam wê çi bin? Yanê bi rastî birîna ku li Rojavayê Kurdistan vebûye birînek kûr e û metirsî jî gelek cara me gurtî me gotî metirsî mezin e bes vê carê gelek mezin e. Yanê ji Efrînê de dest pê kir û di Serê Kaniyê û Girê Spiyê re û di Kobaniyê re û îro şer we di rapora xwe de got navberê Şeregrag û Ên Îsa. Şeregrag û Ên Îsa 5 kîlometr dûrî hudûd e. 32 kîlo jî tecawiz bûne. Yanî ew rêkeftinê li gel Amerîka bûye ino Qesede dûrî 32 kîlometr herin û Rûsya jî li ser erê kirî û Qesede jî erê kirî. Ev şerê dibin 32 kîlo jî derbas bûye. Şerê Girag ê ku ji wa mintiqê bin gelek cara em çûne em zanin şerê Girag li ku ye û Ên Îsa li ku ye. 5 kîlometre ji Til Ebyadê dûr e şerê Girag. Efrîn bost bi bost Tirkiye teslîm bir. 95%, 98 Kurd bû, niha 140 Kurd tê de nemayî. Aniha Serê Kaniyê 70-80 Kurd bû, niha belkî 10% Kurd tê de nemabûn. Wê rojê yek ji Girê Spî telefon dike dibêje mamoste talançiya malê Kurda xelas kirine dest bi malê Ereba kirine. Yani evê ku seqaft Çekdarên Tirkiye re hatin. Evê ku seqaft li Xezû wel îgara li cem evê murtezeq milîs. Maalesef yani maalesef gelek ji bo va rewşê UN di sê cara li hev rûniştî Cama el Erebî ewê ku belkî hinek ji me naecbînin carekê rûniştî. Tirkiye û Amerîka deh cara rûniştine, Tirkiye û Rûsye û rejîm û Qesed û nizanim çi. Heta niha du sebeb, du sebeb hêştine Rojavayê Kurdistan yan Kurdistana Sûriyê di va metirsî nêkeve. Du sebeb sereke hene. Yek, rehmetî Doktor Nûrdîn Zaza wextê Partî Demokratî Kurdistan damezrandine, Piştî endamê serkirdeyatî hemû ketin hepsa û derketin û neynokê wan jê kirin û zulm û zor û nizanim çi. Kombûnek xwe û endamê serkirdeyatî wek Rebî Reîl el Ewel tê de gotin, Navê hizb wê bibe Hizb Demokratî li Kurdî çimkî em Kurdê Sûriya kemnetewek in. Yanî em hindik in. Tiştê herî sereke hînga ku xebata siyasî. Divê Kurdê Sûriya yan jî Kurdê Kurdistana Sûriyê dûrî xebata çekdarî kevin. Dibêjin yan ji me re hatî gotin, Doktor Nûrdîn Zaza gotî, eger fîşekek yan ji Cezîrê yan ji Kobanî yan ji Efrînê were teqandin, Ekseriyê erebî wê Rojavayê Kurdistan bike. Yanê wextê damezrênerê me ê ku em çêkirine gotî bera esker Tilhilûl neçin. Aştî, aştîxwaz bin û diyalog belkî şala dijminê te har nebê. Dijmin her dijmin e lê ferq e dijminik heye har e, dijminik heye new'en ma kedî ye. 53 sal in em tevgera siyasî kurdî me dixwest em va dijminî kedî bikin. Hêdî hêdî, kedî, kedî, kedî. Yanî wextê tevgera siyasî kurdî li Kurdistana Sûriyê dest pê kirî, kurdayetî bi kurdî qedexe ti biaxiviya. Me kanî new'en ma tiştin bikira. Aniha di lijnê destûrî de heta niha navê Kurd peyva kurd di destûr de nînî. Ew yek yanî yek ji esbaba Şer, şerkerî û esker Tilhilûl şer li menatiqê kurdî Doktor Nûrdîn Zaza gotî qedexe ye wê bi xatê re bi xwe re bînî. Û ev tevgera siyasî kurdî destpêka şoreşê û 2004 û heta roja îro em dibêjin hilûl siyasî ye. Va. Cemaetê PYD, hizbê PYD, me rêz li her kesekî heye. Şerê xelkê gişka anîn nav erdê me, nav garsê me. Şerê pkk û Tirkiya, şerê ereba, şerê eşaîra, şerê nîzam û şervanên YPG îro li Til Rifetê ne û roja dî çûn Baxoz û çûn Dêrezorê û çûn Riqe û şervan û şervan Kurd bi şervaniyê hat naskirin. Ew tembî, wesetiya Nûrdîn ew Doktor Nûrdîn Zaza rehmetî ne. Yanî Her tim tîcahê tevgera siyasî kurdî pê de de û em wek kurd hêwar bi cîranê xwe re bixwazin. Niha sîstemê pêşmergayetî, pêşmerge ji bo bergiriyê. Navê pêşmerge hamî hîma ne, ne şervan in. Yanî tu mecbûr ew yek sebebek me Şer hat nav erdê me. Belê. Du, du mala kurdî ne yek. Yek rêziya mala kurdî PYD rêz lê negirt. Destpêka şoreşê me mecmû el ehzab el kurdiyê bi wan re terh kir. Û me ji wan re got sebeb em ji bo çi yek rêziya kurda dixwazin? Da ku qerar el herb we sulm, beryara aştî û şer ne di destê hizbekî tenê de bî. Niha li vir, niha li Herêmî Kurdistan. Mane divê em fêdê ji tecrûbê birayê xwe û mezin bibin. Ma niha li vêrê. Beryarê wextê bibê şer, wextê bibê tiştek yekser cenabê Serok Berêz Mesûd Barzanî sekreterê hizba hemiya kom dike. Li referandomê kom kirin. Di û pêrwa xwepêşandanê Bexdadê te dî cenabê Serok Berêz Nêçîrvan Barzanî Hemû serokê ehzaba kom kirin ka helwêsta Kurdistanê çi ye. Me kir û nekir ji destpêka şoreşê de em helwêsta Kurdistana Sûriya bikin yek û heta roja îro. Hewlêr yek neçû serî, wan nehişt herê serî. Hewlêr du, Dihok. Aniha dîsan heta va lehzê bi şêweyekî cedî PYD xwe nedayî ber yek rêziya mala Kurdî. Şêweyekî cedî. Ev banga dawî bi rêz. Ew zanê wextê ji bi rejîmê re ji me bêtir rû dinin. Bi Rûsya re ji me bêtir rû dinin. Bi Senadîda re ji me bêtir rû dinin. Çawa yanî? Yekrêziya nav mala Kurdî di ragihandinê de û îlamê de. Min rêz heye yanî Mazlûm Kobanî dibêje ez kê PYD û ENKSê bikim ya ku li dawiya civatê dibêje ez ê bi bişêwirim bi herêmê de ez ê bersivikê bidim wan. A çi? Yanî heta niha çi gavê cedî nebûne yanî kêm. Eger bûbana eger bûbana li murabba el emnî li murabba ne emnî enekese jî beşdar ba dua ew ê de. Yanî wextê mebest ji yekrêziya mala kurdî çi ye? Wextê di Facebooka de dibêjin xelkê dibêjin cada kurdî dibêjê birayê me mezin dibêjin bi taybetî tu di rewşikê de biryara aştî û şer nabe destê terefkî de bê. Li Beyrûtê xwepêşandan in, li Bexdadê xwepêşandan in, li Tehranê xwepêşandan in, menatiqê te şer in, şerê dinyayê hatine nav te. Ew yek. Em bêjin yê me wek teref enekes e. Belê. Em tim hazir bûn ji yek rêziya mala kurdî re û em ê vê carê jî em hazir in. Û hevalê me gotine em hazir in û beşdar jî bûne di civakê. Bes alî dî ne cidî ye birêz Nûrî. Kerem bikin. Em bêjin eslen yê ku dixwazin ne yek rêzî ye. Xwe bidin dor hev, xwe bidin dor PYD, xwe bidin dor QSD. Bi îtîbar QSD a niha hema hamî hîmal Kurd e. Em bêjin em wê jî qebûl kin wek ENKSê, wek Partî Demokratî Kurdistan. Em xwe bidin dor. Li ku em ê rûnin? Te 32 kîlometr Amerîka û Tirka. Te gotî erê. Heta 32 kîlometr çênabê PYD hebe, çênabê QSD hebe. Ê baş e piştî 32 kîlometr Kurdistan û Sûriye dimînin em tê de. Ez pirs dikim, ez pirs dikim. Em bêjin ji me were xwestin em hazir bin em xwe bidin dora PYD. PYD hamî hîma ye, betel qewmî ye. Em xwe bidin dûrê. Ka li ku? Kê heq da te? Tu bêjî 32 kîlometr ez ê însîhab bikim. Teyib. Tu însîhab kir 32 kîlometr yanê em ê niha eger PYD û ENKS ENKS erêkê herê ser xeta PYD û temam bê qeyd û şert. Çimkî dibêjin yan tê bê qeyd û şert qebûl kê yan jî tu xayîn e. Na exî em ne xayîn, em kê bê qeyd û li kul Şedadî em ê rûnin. Wextê ne mesmûh be ji te re tu li 32 kîlometr bimînî. Wextê te qebûl kirî 32 kîlo yanî ev tiştin hene pirsin pirs xwe pirs yanî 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 em heqê me heye em pirs kin. Ên ceddî bin û teban heta niha ne ceddî ne. Ceddî bin û ême em şirûta jî dînenin û em qebûl kin û em filan bikin. Ka çawa navê kurdiyê li ser me bimînê, li ser wan bimînê piştî 32 kîlometr. Ê 5 kîlometr tenê, bes 5 kîlometr Kobanê jê derdikeve, Serêkaniyê derdikeve, Girê Spî derdikeve, Amûde û Qamişlo. Qamişlo û Dêrîk. Bes 5 kîlo. Lê bîst wî wextê wextê di rapora we dibêjin şerekî giran li şerê girak dibe. Ê kaka baş e eger şer giran e çawa ji ji sînor 50 kîlometr gihîştine şerê girak û Eyn Îsa. Eva tiştin hene yanî heta em qebûl kin xelkek wê ji me pirs kê ji wan pirs kê ka yekem îçtîma em ê li ku bikin. Qamişlo baş e wextê te bost bi bost sînor jî dayî îcê baş e yanî etrafin din ketinî. Wana tu bi tenê derê bi rejîmê re rû dinê. Tu çawa yek rêziyê ji min dixwazê? Tu tenê derê Rûsya re rû dinê. Tu sefqata dikê. Eva eva pirs in pirs. Baş e ew kê heq da te te 32 kîlometr qebûl. Kê kê heq dayî te tu bi nizam re bi tenê rûnê. Kê heq dayî te tu bi Rûsya re bi tenê. Kê heq dayî te bi Amerîka ji bo çi yanî tu va tiştana gişka tu berdewam dikî. Ji roja înê û heta niha he Xurfet emeliyat nav berê wan û rejîma Rûsya çêbûye. Em li derva ne. Yani ji bo çi me yani wek tiştekî yan tê bike elhewa. Nabe wisa. Wextê em dibêjin yan jî xêrxwazek dibêje yek rêziya mala Kurdî, yek rêziya mala Kurdî bi kiryarê dibê. Divê em bi hev re muşarek bin. Exî te Gandî ku mesela te niha Gandî ku 32 kîlometr 32 kîlometr wê da win bersivê bidin em ê çi bikin li Şeddadiye li Hesekê ye ka Kurdistana Sûriyê ku ma anha Kobanê di xeterê de. Kobaniyê çawa meselen wala carê me bawer nedikir Efrîn herê bi vî rengî çû. Serêkaniyê çû. Girê Spî çû. Ew neb'il heram, neb'il selam, neb'il nizanim çi çi nav lê nayî. Kaniya agir e, kaniya çi. Ewa xelas planek heye. Amerîka jêr gotî bike. Rejîma Sûriya jî ji Tirkiya razî ye 32 kîlometr. Ez ê tiştekî bi we bêjim. Eger belê televîzyonê Sûriyê wekalet sana dibe el udwanê Tirkî ala şemal Sûriya. Bes heta niha rejîma Şamê şekwa, şîkayet, gili nekirî li UN. Negotî Tirkiya Efrîna min birî, negotî Tirkiya Serêkaniyê birî, negotî Tirkiya, negotî. Ew peyvê ragihandinê me gelek bîstî El Udwan Sihyûnî û El Udwan Tirkî. Ka ka şekwa teqdîm nebûye. Mana xwe wa 32 kîlometr na meqsûd in pê Kurdistana Sûriya bi vê devê gur. Ka bêje filan rojê nûnerê El Cumhuriye El Sûriye El Erebiye El Çîkiyê li UN şekwa teqdîm kirî in wela Tirkiye erdê me birî. Ne we ye. Yanî Tirkiye çirê kesk ji Şamê jî birî û ji Amerîka jî birî û Rûsya eynî dewrê ku li Efrîn dike li vêrê jî dike. Rûsya îşraf dike li ser însîhabê PYD yan QSD heta 32 kîlometr. Îca pirsin hene gereke PYD cavê bidin. Baş e birêz Nûrî. Em ê çine beşê duwem. Metirsî çine niha. Belê Rojavayê Kurdistanê li çi eqarek ye. Eger heye doz bi yekcarî nemêne tişteke navê Rojavayê Kurdistanê bi yekcarî nemêne navê wê û tiştek navê Kurd berevaniyê bir mafê xwe de bike sibe di Sûriya nû de tişteke bi navê Kurdê bimêne Sûrî de yan ne. Di kijan rojê de Yekrêziya mala kurdî wek helwêst bibe wê behrek kurda di Sûriya nû de hebe. Mesela. Taban. Heta şer heye roj li pey rojê tê Kurdistana Sûriye gişkî bi derdê. Mewduê şer te taqet tune tu şer bikî. Divê navê Kurdê Sûriya hîwarvan bê, siyasetmedar bê, siyasetvan bê, ne şervan bê. Yanî wextê tu şervanê xwe dişînê Baxoz, şervanê xelkê tên Qamişlo ji te distînin, tên Cezîrê ji te distînin, tên Kobanê ji te distînin. Ew yek. Yek, divê Kurd bi yek helwêst bê, yek deng bê û dijî hilûl, eskertulhilûl bê, bi şêweyekî sivîl, bi şêweyekî medenî. Em ehfadê rehmetî Doktor Nûridîn Zaza. Ew ê ku gotî kîfah museleh no, qedexe ye kîfah siyasî, nîdal siyasî. Ew. Ya dî divê ew piştgiriya me bikin em li Cinêfê di lijnê destûrî de ne. Încazeke e ne kesê kirî, e ne kesê, ne kesî dî. Îro ENKSê niha li Iraqê li vêrê ji 1925 a de Kurd mukewênekî sereke ne yan jî sanî ekber qewmî ye fil Iraq ji 25 a heta va deqê ez û te li hev rûniştine di destûrê Sûrî de ne peyva Kurd heye û ne axaftina û ti cara Kurd neçûne li lijnê destûrî anha Enekesê du heval xwe kirine lijnê destûrî û ew du hevalna teban 20 bin jî çel bin jî 80 bê jî nabê heta madak destûrî derbas bê rejîmê gelek asteng dînane. Gereke 113 ji eslê 150 bêjin erê yan sedî 75 denga. Yanî bes wa hebûnê remzî Xêr divê em tiştna bikin, ti yekrêziya mala kurdî bikî. Ewelen ew nûnerina nûnerê kurdan e, ne nûnerê ene kesê tenê ne. Taniyen tu va baş e. Bira dev ji şer û eleqê xwe ji qendîlê berda û eleqê xwe ji filan der divê. Divê ev tiştin hene wadih bin. Heta heta Rewş bi va rengî ye û helwêsta Kurda nabê helwêstik bi erebî dibêjin mironê fi şekil salabê fi cewher. Nabê wisa. Nabê nabê bo eceliyê û ez ê herim tabqa bikim Kurdistan da ku me te tabqa jî berda û te Kobanî jî te yanî ev tişt îhtîkarê qerar el herb we sulm Li hizbekî tenê, ne rêzgirtin li nav mala kurdî, devberdan ji helwêstê siyasî û hesr di helwêstê eskerî de, vana giştik esbab in, vana giştik dêlin metirsî berdewam bê li ser Rojavayê Kurdistan û metirsî xelkê adî li cada pê hesiye metirsîn çêbûne, ne hîn tebeqê siyasî. Divê em wek tebeqê siyasî yan wek tevgera siyasî lêvegerekê bikin û vegerin ser eslê xwe ka reîl ewel ji bo çi nîdal siyasî xwest, ji bo çi kîfah museleh nebiz kir û ji bo çi te'rîbê aniha beş Mihemed Teleb Hilal ji 62 diya de û sitînat de Te'rîb û textît û der. Tiştê ku di va heft salina de te'rîbê bûye, di va heft mehena de te'rîbê bûye, heftê salî Mihemed Teleb Hilal û Be'siya nekanî bikira. Ji ber vê yekê jî Beşar Esed derdikeve, dibêje nisbê Kurda 30% el Cezîrê. Bil eks vaja dibêje. Kurd 78 û 90 in. Têrîkê 90 û tiştek e. Li Amûdê 90 û tiştek. Li Dirbasî çawa sedî su mana xwe fe'len erê ser nisbê niha darê kanê bêjin Efrînê jî bûye sedî su. Yanê destê Beşar Esed di va sefqatina de heye. Yanê wa 32 kîlometrina ne Tirkiye tenê dayî ne Amerîka tenê dayî Tirkiye. Şam jî razî ye. Eger wa nebe bila şîkayet ke. Û îstîbaq dike. Hîn hîn 70% ji Kurda neheciriye dibêje Kurd bûne sedî su. Zanê camêr çi dike. Ev tiştê ku dibê hemû plan e û planek li serê Kurda ye, serê Kurdayetiyê. Baş e Birêz Nûrî, dawîn pirsiyar ji te rasteyî te bikim. Di nava gotinê xwe de te got ku metirsîn her li ser Kobanê ye. Piştî wê jî weke ku berê niha hate ragihandin ku qonaxa yekê ji navçe Aram ji Serêkaniyê heta Girê Spî, piştî wê ji Girê Spiyê heta Kobanê, qonaxa sê ji Serêkaniyê heta Dêrikê ye. Yanî tê watê ku ew qonaxên rêkeftin berîn her ser hatiye kirin wê 100% bikevine warê cihbicihkirinê de û tevaya wan navçeyên ku em bêjin bikevin li bin destê Tirkiye de. Eger guhartin îqlîmî û nêvdewletî nebin. Yanî eger berhemek ji xwepêşandanê Beyrûtê û Bexdadê û Tehranê û nizam çi eger guhartinin îqlîmî û nêvdewletî nebin, Rojavayê Kurdistanê di xeterê de ye. Yanî mesela bo nimûne hebûnê ev qasa qewet li baş Emerîka dibêje ez kê bîrê neftê biparêzim bo çi dikê biparêz bîrê neft çi heye yanî xêr e çavê ne neftê tişker dipa yanî hebûnê Emerîka ne û hebûnê Rûsya û hebûnê cêşê Sûriya ma wextê cêşê Sûriya werê Çavê wî lê ye ku Kurdistana Sûriyê yan Sûriyê biparêzê li şeregrav nas kinê. Wê debabe û top û tiving û teyarê Rûsya heye teyarê de bi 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 ewa bi bi kemyona bi kemyonê pez ji xwe re çend esker hatine bi ruh bi dem nevdîke Beşar hatine li şeregrav hatine li xetê Rotko sikinî. Ew riya Rotko riya Heleb. Cisrê Qereqozaq heta tê Tiltemir heta filanê Emerîkan û Şamê ew rê dane Şamê ew ew mentiqê Kurdistanê giştik dayî Tirkiya leyse hubben bi Tirkiya înnema kurhen bil meşrû'il Kurdî. Ji bo Beşar Esed bêje Kurd 30% ne 70% ye. Gelek spas ji bo birêz Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li gel min bûye. Gelek spas.